Bi guleya yekem ku fermandar Egît avêtî bûye wek vejîna gelê bêdeng ku hatî di bin betonê de hatî windakirin bûye vejîna wî û heya niha jî berdewamiya wê em dibînin li tevayê çiyayên Kurdistanê li Zagros Metîna berdewamiya wê heye û tevayê di nav kolanên bajarên Kurdistanê de çalakiyên Kurda berdewam dikin û her wiha Em dibêjin ku em ê îro belavokên xwe ji bo ku gelê me îşev were şahiya 15 Tebaxê em ê belav bikin li tevahî malê wargehê û em dîsa ve 15 Tebaxê li gelê xwe pîroz dikin û serkeftin ya gelê Kurd e. 15 Tebaxê li Rêber pîroz be. 15 Tebaxê li Rêber pîroz be. Cejna we pîroz be. Roj 15 Tebaxê ye. Êvarê saet 7:30 17 ye. Em davetî wê dikin. Roj 15 Tebaxê ye. Dawetlî ne. Cî 17 saet 7:30. De baş davetê serketin bij me hemiya. Sağ be spas dikem memnûn. Roj 15 Tebaxê ye. Dawetlî ne saet 7:30. Cî çandê. İnşallah her Xuda rêzî xweşî sema de bêve. İnşallah Allah tifaqı bide. Allah serketin bide. Serketin serketin. Namaya ji bo 15 Tebaxê cejna 15 Tebaxê bijî êvarî saet 7:30 17 ye. Cê çandê. Baş e. Êvarê saet 7:30 cî çandê ye. De baş hadi serketin be.